Êvar baş temaşevan û şopînerên hêja, ez im Rogeş Yasîn, ez ji we re bernameya Mamik û Pendên Kurdî pêşkêş dikim. Niha jî em heftiya dawî de ne ya Remezana pîroz, xelk karûbara cejna Remezanê dikin û niha jî xeleka siyem ji bernameya me dest pê dike. This music is by. Dîsa hat û bihar e Heylê weylê lê derbo kanî rûbar e we Heylo yeman e dengê kewa li zar e we Heylê heylê lê dikin behsa yaran e we Derdo yeman e we. Belê temaşevanên hêja niha jî gorî hûn dibînin xelk kara cejna Remezanê dike. Ka em bi hev re berê xwe bidine beşdarekî nû. Xêr. Lê ser çava. Çawey? Sabi rehmen dê bi baş bî. Sabi Rabbî. Hûn çi dikin vê derê? Wallah em hate fîkê xwe eydê dikirin. Baş e. Buhaya şekir arzan e, buhaya hûn çawa dibînin? Xwedê baş e. Wextê eydê baş e niha. Baş e elhamdulillah. Hestê we çi ye, şuûrê we çi ye, cejna Remezanê nêzîk bûye? Xwedê baş e yanî ew keyfa lê zêde nîne bes baş e yanî gor zaroka yanî ji ber zaroka gayet xweş e. Bernameya me Mamik û Pendên Kurdî ne. Mamik yan ku hezûr e. Ez ê ji te pirs bikim eger te pirseva rast da ez ê diyarî kedim te. Hezûra me ew e, dibê xişt mişt çû wê daha rûnişt. Çi ye? Milkisa ne milkisa? Melkesa bijî ji te re perseva te rast e diyarî ke te me re derdikeve. Belê niha jî ka pelkekê ji baş xwe re bikişîne em bi hev re mêzên diyariya te çi ye? Ez bixwînim. Belê diyariya te ew e şewaya goşt e ew miqilika goşt ji mareda heval nêt. Diyariya te ew e pîroz bê. Dünya û ba kes namîne we Heylo yemane we Dünya dem û dewrane we Heylê weylê lê rizqê dîn al harane Heylo yemane car kene û car giriyane we Heylê weylê lê car bû me û car bû wane Heylo yemane. Belê temaşevanên hêja niha jî me berê xwe bidine ba beşdarekî nû. Merhaba ji te re. Sala ser çawa. Çawa yî? Baş im sağ ol. Hûn çi dikin vê derê? Xwedê em sûkê digirin ji bo cilê zaroka dikirin. Piştî ku ev hezreha ser kampê rabûye, piçekî ezma korona ser dinyayê sivik bûye, hûn çawa dibînin hakê? Xwedê em gelekî kêfxweş in ino ev ezma em jê xilas bûn, alem yanî bêhtir ji xwe derketin yanî çûn û hatin yanî em gelekî mebsût in û ew derî vebûne çûn û hatin yanî gelekî çêbûye yanî ev ezma xilas bû bi rastî em gelekî mebsût in ji vê tiştê. Baş e niha bernameya me Mamik û Pendên Kurdî ne. Mamik yan ku hezûr e. Ez ê ji te pirs bikim eger perseva te rast bê diyarî ke te me re heye. Baş e? Baş e hezûra me dibêje. Binî şîn e, nîvî şax e, serî zêr e. Çi ye? Binî şîn e. Ji te re dubare kim. Binî şîn e, nîvî şax e, serî zêr e. Çi ye? Nizanê. Baş e, niha ez ê pendekê ew meseleke şabî. Ez ê nîvî jê bêjim, nîvî dî tê timam kê. Eger te zanîbû em ê diyarî kedin te. Mesela me dibêje. Xwediyê sebrê. Xwediyê sebrê. Xwediyê sebrê dibê. Melike sebr. Melike sebr. Dibê melike ku dewlete. Mesrê. Baş e bijî ji te re perseva te rast e û diyarî ke te me re derdikeve. Baş e niha jî tê pelgekê ji vaş xwe bikişêne em bi hev re mêzên diyariya te çi ye? Heylo yemane wekî teyrê bê wariwim Heylê weylê lê ez mihtacim vê yariwim Heylo bavê. Başe diyariya te sê lompê şehn in bi qîmeta xwe 9000 dînar ji mehelê Seyîd Hesen yê Kehrewê. Pîroz be. Hey Dünya dem û dewran e Weylê weylê lê rizqê dîn al haran e. Êvara te bi xêr? Çavan û salam. Çawa yî? Baş im sabir im. Baş bî. Dikarê xwe ji me bidê naskirin? Navê min Yasmîn e. Ji Qamişlo me. Çavan û salam. Hûn çi dikin vê derê niha? Em hate kar û bara eydê dikin. Hûn çawa dibînin ev cejna Remezanê vê salê çawa ye? Xwedê elhemdulillah gelekî xweş e û mebsût in. Fîkî eydê dikin, kar û bara eydê min gelekî mebsût in. Milet tev mebsût e. Fîkî eydê ew cil ew tiştê eydê yanî buhaya wê arzan in buha ne çawa ne? Xwedê hesab ser cila dimênê, ser fîkî dimênê. Giran jî hene û arzan jî hene. Bes yanî gorî milet in, baş in. Baş in, baş in. De baş e. Bernameya me Mamik û Pendên Kurdî ne. Mamik ew hezûr e. Ez ê ji te pirs bikim û tê persevê bidê. Eger perseva te rast bê diyarî ke te me re derdikeve. Dîsa hat û bihar e, heylê weylê lê derbokanî rûbar e we heylo yeman e dengê kewa li zar e we heylê. Mamika me ew hezûra me dibêje vekirî kona, girtî kopala. Çi ye? Ne şemsiya. Şemsiya. Bijî ji te re, perseva te rast e û diyarî ke te me re derdikeve. Niha jî yek ji va pelka ji xwe bikişîne ka bi hev re lêzim diyariya te çi ye? Deka bikişîne. Baş e, diyariya te qetek cil e. Rîcalî hûn xwazî bin ew nîsayî ji mehelê Siyamend yê cil e. Pîroz be. Ez neharim ne dînim heylê weylê lê aşqê kizika Belê temaşevanên hêja niha jî em ê berê xwe bidine ba beşdarekî nû. Êvara te bi xêr? Ehla wesehla. Çawa yî? Baş Xwedê ji te razî be. Dikare xwe ji me re bidê naskirin? Yazî me. Yazî Fexrî Mihemed Seîd. Serçava ehla wesehla. Tu ji kîjan deverê ji Rojavayê Kurdistanê? Temir. Serçava ehla wesehla. Û niha kê çi dikin li bazara kampê? Li em digerin ji bo wele haziriya îdî em dikin. Hûn vê cejnê çawa dibînin? Çawa dibînin yanî cîna xweş jî cîna na hîna jî yanî tirs jî heye. Erê wele. Baş e. Bernameya me Mamik û Pendên Kurdî ne. Pend jî yan ku meselê şabî. Ez ê nîvî jê bêjim û nîvî dî tê timam kê. Eger te zanîbû diyarî ke te me re derdikevê. Baş e? Baş e. Penda me ew mesela me dibêjê nanê xwe bixwe bi avê. Nanê xwe bixwe bi avê. Ka wela cewaba ez nizan. Wekî bêm elhamdulillah şim nanê xwe xwe. Nanê xwe bixwe û avê û minneta. Ên eywa nanê xwe û avê bixwe û minneta xeynî xwe hilnîn ev ê. Minneta xelkê bi avê baş e. Baş e perseva te rast e û diyarî ke te me re derdikeve. Baş e niha jî yekê ji va pelika ji xwe re bikişêne ka em bi hev re mêzên diyariya te çi ye. Ma bera ez. Ez bixwînim. Baş e. Diyariya te pêlaveke pîreka ye ji mehelê Umer Ebû Ehmed yê firotina pêlavan. Pîroz be. Weylê derbokanî rûbare we heylo yemane dengê kewa li zar. Êvara te bi xêr? Alo ser çava. Çawa yî? Baş sağ ol. Karê xwe ji me re bidê naskirin? Ez navê min Fîsayê Can Mihemed. Ser çava alo selam. Tu ji kîja deverî ji Rojavayê Kurdistanê? Ji Qamişlo. Ser çava alo selam. Qamişloka Evînê. Qamişloka evînê ye. Baş e. Bernameya me mamik û pendên kurdî ne. Ez ê niha mamik ew hezûra ez ê ji te pirs bikim. Eger perseva te rast bê diyarî ke te me re derdikeve. Baş e? Hezûra me dibêje Sindrûka ser sindrûkê mifte li destê bûkê. Çi ye? Ser sindûkê. Ji te dubare kim. Sindrûka ser sindrûkê mifte li destê bûkê. Xesûyê yanî? Serûka ser ka vegerin sualê. Sindrûka ser sindrûkê mifte li destê bûkê. Çi ye? Ez ê pirseke dî ji te bikim. Baş e? Hezûra me dibêje hilindir milindir kur ji bavê bilintir. Çi ye? Hilindir milindir kur ji bavê bilintir. Wallah ez vêna nizanim. Hezûrê. Te başa xaltî saet xweş Sûrî efû ke sax be. Heylê hespê qemer vezînewe heylo yemanewe êvare te derengewe heylê heylolo dunya û bo kes namînewe heylo yemanewe. Dünya dem û dewranewe. Temaşevanên hêja niha jî beşdarekî nû bi me re ya. Merheba ji te re. Ela bi sara ser çava. Çawey? Baş. Navê te bi xêr? Navê me Armanc e. Armanc Hikmet. Ser çava Armanc. Bernameya me Mamik û Pendên Kurdî ne. Niha jî Mamik ew hezûr e. Ez ê ji te pirs bikim û tê persevê bidê. Eger perseva te rast bû diyarî ke te me re heye. Baş e. Hezûra me dibêje hero diçê dibistanê lê tiştekî nizanê. Çi ye? Xwendin e. Ne. Hero diçê dibistanê lê tiştekî nizanê. Carekî dî bêje ela. Hero diçê dibistanê yan diçê medresê lê tiştekî nizanê. Talib e. Ne, tişta ne insan e, tiştek e. Tişte. Kitêb e. Kitêb e. Bijî ji te re perseva te rast bû, diyarî ke te me re derdikeve. Baş e, niha jî ji va pelka yekê ji xwe re bikişêne ka em bi hev re mêzên diyariya te çi ye? Diyariya te tê du cara serê xwe û riha xwe tê Xusênê ji mehelê ji salona Ehmed Îsa ya Hîlaqa Rîcaliyê. Şêr şêra Bahare heylê weylê lê derbokanî rûbare we heylo yemane dengê kewa lê zare we heylê. Hayleliyane ve leliyane ve leme ve lete ve leliyane ve kur aşık zeryane ve heyle. Êvara te bi xêr? Bila ser çawa. Çawa yî? Saxiya te baş bî. Dikare xwe ji me bidê naskirin? Şêrîn Eke Abdullah. Ser çava. Tu ji kîja deverî ji Rojavayê Kurdistanê? Ez ji Qamişlo me. Qamişlo hele wesehla. Û niha hûn çi dikin li bazara kampê? Em ji heta ji fêkê eydê pêş xwe. Ka hestê we çi ye, şiûrê we çi ye va cejna Remezanê nêzîk bûye. Em bêjin elhemdulillah va korona biçekî sivik bûye, hezir li ser kampê rabûye. Ka hûn çi dibînin hakê? Kêfa zarokê me tên tên fêkiyê xwe dikirin û şikir ji Xwedê re em nexweşî dûrî me bikeve zarokê me ji xwe re eydê bikerin zilamê me hen ser şixula kêfa me gelekî tê. Baş e xaltî bernameya me mamik û pendên kurdî ne. Ez ê niha mamik ew hezûrekê ez ê ji te pirs bikim tê persevê dê. Eger perseva te rast bû diyarî ke te me re heye. Hezûra me dibêje ser textika bin textika geya dixwê lê neke hirka. Çi ye? Geya dixwê neke hirka? Ser textika bin textika? Geya dixwê lê neke hirka. Kêr e? Dixwê. Kêr jê dike. Kêr jê dike. Mekîne ye. Baş e, hezûra me ya dî dibêje, Di avê de pêlewana li bejê bêjana. Çi ye? Masiye. Masiye bi ji te re ferseva te rast e û diyarî ke te me re derdikeve. Baş e, niha jî yekê ji va pelika ji xwe bikişêne em bi hev re mêzên diyariya te çi ye? Baş e, diyariya te baqek gul e ji mehelê Arvîn yê diyariyan. Pîroz be. Te jî saet xweş rehmendê bavê te. Ka me re kerem kin. Dîsa hat û bihare heylê weylê lê derbokanî Merhaba ji te re. Sawir bî çawê. Dikarî xwe ji me bidê naskirin? Belê navê min Dilovan e. Dilovan Murad e. Serçava tu ji kîja deverê ji Rojavayê Kurdistanê? Ez ji Qamişlo me. Ji Qamişlo serçava. Bernameya me mamik û pendên kurdî ne. Ez ê niha jî mamik yan hezûra. Ez ê ji te pirs bikim tê persevê dê. Eger perseva te rast bû diyarî ke te me re heye. Baş. Hezûra me dibêje sindrûka ser sindrûkê mifte li destê bûkê. Çi ye? Ser te dubare kim. Sindrûka ser sindrûkê mifte li destê bûkê. Xeleka? De baş e. Ez ê niha kê pendekê ew meseleka meseleyê berê a Ez ê bêjim sê derba ser hev ji min bêje. Da baş e. Baş e ew metela me dibêje heft heşt hirç. Her heft heşt hirç pişt şîn û pişt pirç. Heft heşt hirç. Her heft heşt hirç pişt şîn û pişt pirç. Heft heşt hirç. Her heft heşt hirç pişt şîn û pişt pirç. Heft heşt hirç. Her heft heşt hirç. Pişt şîn û pişt pirç. Bijî ji te re. Xweş bû Xwedê xweş bû xem nake. Baş e saet xweş. Te xweş got û rast bû diyarî ke te mar derdikeve. Yekê ji we pilka ji xwe bikişe bi hev re mêzên diyarî diçe. Baş e, diyariya te di semaeyê telîfonê û darekî sêlfî ya ji mehelê Ehmed Fon yê firotina mobayla. Belê saeta xweş bernameyeke gelekî xweş e û înşallah hûn herdem serkeftî bin. Sax bê saet xweş û diyariya te pîroz bê. Wey lê lê car bû me car bû wan e heylo yeman e. Belê temaşevanên hêja em ê niha berê xwe bidin beşdarekî dî. Merheba ji te re. Serçava ehlen wesehlen. Tu çawa yî? Baş im sax be elhamdulillah. Navê te bi xêr? Rewşen Diya Roj. Ehla wesehla. Tu ji kîja gundî ji Rojavayê Kurdistanê? Ji Qamişlo. Ji Qamişlo hela wesehla. Rojî bi wir çawa ye? Xwedê elhamdulillah xweş e. Îsal hînika hê. Na, te ftara xwe çêkiriye? A elhamdulillah me hal. Çi ftara te? Tiştê Xwedê kirî nasîb. Ey baş e saet bê. Em ê niha mamik yan hezûrek ez ê ji te bikim. Got te zanîbû persevê bidê diyarî ke te heye. Hezûra me jî dibêje Çeq meqa heciyê destê xwe bidî ehmeqa. Çi ye? Tu pişke ne tu pişke. Tu pişka bijî. Perseva te rast bû em ên hakê diyarîkê jî dine te. Heylê weylê lê me sohbet daya ranewe heylê yemane. Ka yekê ji ve pelka ji xwe bikişîne û kemê bi hev re mêzên diyariya te çi ye? Kaha ez bixwînim. Diyariya te saeteke hêta ye ji me'reda noşîn ya kelûpelên malê. Pîroz bê û saet xweş. Spasiya we dikim. Heyle we yemane we ma sohbeta kewane wile Heyle we yemane. Belê temaşevanên hêja niha jî mê berê xwe bidine ba beşdarekî nû. Merhaba ji te re. Ser serê bi ser çavê min. Çawa yî? Wek çavê Xwedê ji ser avê ser çavê min hatî. Dikare xwe ji me bidê naskirin? Ez Hisên Xelîl im ji Kevrê de nama. Ser çava alo selam. Xal bernameya me mamik û pendên kurdî ne. Mamik yan hezûr e, ez ê niha ji te pirs bikim, tê persevê dê eger perseva te rast bû diyarî ke te min re heye. Baş e, hezûra min dibêjê binî şîn e, nîvî şax e, serî zêr e. Çi ye? Binî şîn e, Behre çi ye? Nîvî şax e. Şax çi ye? Wala ez nizanim. Şax çi ye? Şax. Şax. Binî şîn e. Şax çi ye? Na na şax. Binî şîn e, nîvî şax e, serî zêr e. Serê şebeşê ne zer e. Ne zêr e. Gula berberoje çi ye? Gelima rast e, perseva te rast e û diyarî ke ta me re derdikeve. Xwedê tu ne nêvî. Baş e niha jî yekê ji va pelika ji xwe bikişîn bi hev re nêzên diyariya te çi ye? Ez bixwînim. Baş e diyariya te qetek cawa Qîmetê 10,000 dînar ji mehelê Mihemed Xêr Ebû Dilo. Pîroz bê. Dîsa hat û bihare Heylê weylê lê Derbokanî xirobare we Heylo yemane Dengê kewa li zare we Heylê heylê lê Dikin behsa yarane we Derdo yemane we. Hay liliyane liliyane we Li min li te liliyane Kur aşiqê zeryane we Haylê haylê weylê lê Me sihbe da yarane we Haylê yemane Me sihbe da kewane we Haylê weylê lê. Haylê liyane we lê liyane we Lê min we lê lê te we lê liyane we Kur aşiqê zeryane we Heylê weylê weylê lê Me û sihbe da yarane we Heylê we yemane we. Temaşevan û şopînerên bernameya Mamik û Pendên Kurdî. Xeleka me ya siyan bi dawî hat. Ez bi hêvî me ku bi dilê we bê. Heta xeleka bê her şad bin. Ez neharim ne dînivim Heylê weylê lê Aşqê kişika şêrînivim Heylo yemane Wekî teyrê bê warivim Heylê weylê lê Ez mihtacim bê yarivim.